Rojekê kurekê biçîk gote bavê xwe, Erê qîmeta jiyana min çi ye? Bavê wî şîna bersivayî bide digotê, Kurê min, min divê tu vî berî bibey û li sîkê firoşî. Heke yekî pisyara bihayê wî kir, bi tenê du tilên xwe bilind bike û çi dî nebêje. Kurikî ber bire sîkê, jinkekê pisyar kir, Erê ev bere çendê ye? Min divê dana nav baxçê xwe. Kurkî çi axiftin negotin û du tilên xwe bilind kirin. Wî jinkê got, Du dolara? Bila ez dê bem. Kurek çû mal û gote babê xwe, Bab, jinkekê diviya vî berî bikirît du dolara. Paşî babê wî got, Kurê min, min divê tu vî berî beye muzexanê, cihê nexşa û dîrokî. Heke yekî viya bikirît, çi axiftina nebêje û bi tenê du tilên xwe bilind bike. Kurik çû muzexanê, zalamekî viya wî berî bikirît. Kurkî çi axiftin negotin û bi tenê du tilên xwe bilind kirin. Ewî zalamî got, 200 dolara? Bila dê kirim. Kurik ecêbgirtî ma û bi xardan vegeriya mal. Bab, bab! Zalamekî diviya vî berî bikirît 200 dolara. Paşî bavê wî got, Kurê min, dima yek cih min vid tu vî berî beyê ew jî giringtirîn cihê bera û qîmeta wa nîşa xwe danê wêrê bide û çaxiftina nebêje û heke pisyara bihayê wî kir bi tenê du tilên xwe bilind bike. Kurek çû wî cihî eyê bavê wî gotiye ber nîşa xwe danê wêrê da nîşa da û bêdeng ma. Dev bere ji kî veyîna ye? Ev e yekê ji cêwaztirîn bere û vêt ez dest xwe vebînim. Erê dê bi çendê firoşiya min. Kurkî çi axiftin negotin û her du tilên xwe bilind kirin. Xudanê wê rê got, Bila, ez dê kirim 200,000 dolara. Kurkî nezanî çi bêjît û bi xardan çû dev babê xwe bive. Bab, ewî diviya berî 200,000 dolara kirîtin. Babê wî got, Kurê min, nûke te qîmeta jiyana xwe zanî? Te dît her kesek mirovî bi şêwekî bibînîtin. Ne a giring e tu ji kî ve hatiye, tu li kî ve bûye, rengê ser û çavên te yan jî te çend pare bi dest xwe ve înayîne. Ya giring ew e ka tu li kî rê xwe dibînî. Ew mirovên tu xwe li gel dibînî û ka çawa tu xwe hildigirî. Dibît tu jiyana xwe xirê jiyabî û hizir kiribît te bes qîmeta berekê du dolara ya heyî. Dibît tu jiyana xwe xirê jiyabî li dewrûberên hindek mirova ku qîmeta te bi berekê du dolara dîtbîtin. Belê her kesekî almaseka nav naxê wî de heyî û em dişên hilbijêrîn ku li gel wan mirova bîn ewên qîmeta me dizanin û almasê naxê me de dibînin. Em dişên hilbijêrîn xwe bidanîne sîkekê yan jî xwe bidanîne giringtirîn cihê bera û qîmeta wa. Û her wisa tu dişê qîmeta kesanên dijî bibînî û tu dişê harîkariya wan jî bikey ku bişên almasê di naxê xwe de bibînin. Bi têgihiştin hilbijêre ka te bivêt çawa xelk te biniyasît. Bi tenê ev e dê hemî gorîna nîşa te det.